Berî ku em dist bernameya xwe bikin, em dixwazin xuleyekî bêdeng li ser giyanên Kurd û Kurdistan û şehîdên Rojavayê Kurdistanê. Şehîd namirin, şehîd rêberê tekoşîna me ne. Hûn tev se sera û se çava hatin. Bi vê boneya ge em di hevalê xwe, di rê hevalê xwe wek hevserok ê Yekitiya Rewşenbîrên Cezîrê hem jî wek damiznînerê vê yekitiyê nê destpêkê ne, hem jî di nav rê di hevalê me yê dîtir ew jî xwedîket di vê yekitiyê de ge em wana xelat bikin. Ez bi navê we tev da ji destpêkê de bi navê Yekîtiya Rewşenbîra hem wek rêveberî hey'a Desteya Rêveber û hem jî wek endam em li her du hevalê xwe yê hevserok heval Anahîta Sîno û heval Ebûd Mixso û her du hevalê me yê dîtir jî ê Desteya Rêveber ge ana hem jî di rêveberiya Ofîsa a Hesekê û a Qamişlo de jî cî digirin. Heval Mihemed Beşîr Elî û heval Sîba Hisên em wa jî tev da bi navê we tev da em pîroz dikin, em dêjin saeta we xweş hûn hatin hetanî vir ser sera û ser çava. Di odeyeke reş û tarî de dergehê jiyanê li canê min digirin. Qeyd û henasan li ser sînga min giran dikin. Tu di dilê her xeyalê de wêneya peyameke gemkirî dihejînî. Vegere û bihêle ez ji nû ve darbesta û xirkirina te deynim ser pişta her du çandên xwe. Bihêle cara dawî te himêz bikim bi destê dilê xwe. Ay were lê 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 lê. Narînê hey narîn hey narîn hey narîn. Narînê hey narîn delalê hevalê. Spas ji bo her kesekî me pê re kar kir. 10 sal di karê Yekîtiya Rewşenbîra de ew kesên ku bi rastî ez şansliyê me ku bi kesên wiha di hundirê karekî pîroz di qada rewşenbîran de, di qada berxwedanê de, berxwedana gotinê, berxwedana helwestê. Û ji wê hebûnê jî li gorî wan derfeta me gavê xwe avêtin. Ti minnetî tê tune. Erkekî rewşenbîrî bû li ser milê me, erkekî dîrokî bû li ser milê me, erkekî welatparêzî bû li ser milê me. Yanî îro em li vî bexçeyê rûniştine, ev bexçe xwezî tenê di diwa zanîba bê bi çi kedê, bi çi te'bê, bi çi xwêdanê hatî avakirin. Ev 12 sal kar û xebatê me di vê yekîtiyê de, hên jî em berdewam in, hêm jî em bi hevalê xwe re em pişta wan in û heta ji me jî bê xwestin dîsa jî em ê pişta wan bin. Xelatkirina yekem ji xwe Jin Jiyana Azadî wê hevseroka me Anahîta Sîno bê. Wê mamosta Ebûdê Miqso bê. Ji xwe xwişka me yî delal û hêja û gula Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê. Hevala Sîba got bi rastî jî guleke di nav yekîtiyê de ye. Kerem ke. Birakê delal û hêja Mihemed Beşîr ê got bi rastî jî rêziknama Yekîtiya Rewşenbîran Herêma Cezîrê. Ku deh roja jî li ser sekiniye, ew yek ji wana bû ku ê wî danî di 22 ê meha şeşa 2014 her bijî ji te re têjayî wê xelatê. Îro rojeke xweş e bo me. Rojeke yanî gelkî wilo bi wateyê bi rastî yanî. Yanî ji 2012 2014 de ev yekîtî hatî damezerandin. Keda hemî karmend û endamê vê yekîtiyê ez pîroz dikim. Ji ber ev encamê keda wan ê yekîtiyê. Ez gelekî spasiya Yekîtiya Rewşenbîra ku bîr kir û min xelat kir ji bo ev keda ku di vê yekîtiyê de. Spas her kesê ku imzekirin ji bo min, imzekirin dawî ser wê ew xelata han. Çi kesê ku min nas dike, çi kesê heval û hogirê yê ku bi kêfxweşî ev pêşwazî kir ev xelata han. Spas ji bo malbatê, ji bo zaroka, zarokê me gelekî spas ji bo hemî kesî yanî. Îro rojeke xweş e. Ez bi hêvî me ku wek barekî din jî ser milê me ro çêdibe ku min karibin Ew hilqasa keda û asta ku em giyanê vê dikê ku vê kedê em berdewam bikin û em hîna pêş bikevin. Jixwe îro çalakiyeke cuda bû Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê. Me xelat kir wekî hevserokên kevin ku me kedeke di vê yekîtiyê danîn. Bi rastî ev deh 12 salê me di vê yekîtiyê gelek kar û xebat me bi hev dûre kir. Gelek rojên zehmet, rojên xweş me bi hev dûre bûrand. Lê me dixwest wekî rewşenbîr ku em karibin xizmeta vê miletê bikin. Em bi hêvî ne ku me nama xwe gihandibe. Heger me nikaribû jî bi temamî em bigihanîn, me hewl da ku em tişkî ji vî miletê re bikin. Jixwe belkî karê deh 12 sala em nikarin bi çend deqa bînin ziman. Lê Yekîtiya Rewşenbîra gelek dem ji min bir lê li hember wê gelek tiştên xweş danî da min. Yek ji wan tiştên xweş ew baweriya min bi min. Ji bo vê yekê jî ez spasiya Yekîtiyê dikim ku îro min xelat kirin. Spasiya kesên ku her dem li pişta me bûn. Ew cemawerên ku çahiyê me dihatin, ku şevbihêrkê me de dihatin. Bi rastî ew jî hêzek bû ji bo me, me hêza xwe ji wan digirt. Di vir de jî ez divê ez we jî ji bîr nekim weke ragihandin bi rastî kedeke pir mezin di her çalakiyên rewşenbîra de keda we hebû em we jî spas dikin. Bi rastî heger ez bi nava bêjim ez xelas nakim lê bi tevahî ji bo ehlê Qamişlo û di sedsaliya Qamişlo spas.